Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê ji bo ewan însanê ku zikrê wî dikin, ewan însanê ku wî bi bîr tînin, di Qur'ana pîroz de di gelek ciya de Peznê wan daye, methê wan daye. Her wekî vê ayeta han ku Sûrê Nûr ayeta 36 û 38 de ku Rabbê Alemîn gotiye Estaizu billah, Fî buyûtîn ezinallahu en turfe'a ve yuzkere fîha ismuhu yusebbihu lehu fîha bilguduwwi vel asal. Gotiye Rabbê Alemê dibêje hinek zilam, hinek însan hene. Ji bo xatirê ku navê wî zikir bikin. Ew ew xaniyê ku ew mabedê ku bi îrada wî hatine înşakirin, çêkirin, bi şev û bi ro di wan mabeda de hinek însan hene zikrê Xweda dikin, tesbîhê Xweda dikin. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Dibê li wê dirê hen ew însan hene ku ne ticaret ne jî danûstandin men'a wa zikrê Rabbê wan nake. Ve îqames-salatî ve îta'ez-zekatî yexafûne yewmen teqellebu fîhil qulûb wel ebsar. Û dibêje dîsa ew însanê hanekê yanî ew tîcareta wan, ew danûstandina wan ne ji zikrê xwe de, ne ji li mêjê, ne ji zekatê men'a wanekê nakin ev. Dîsa ew ewan însanê wiha renge ne ku qelbê wan û çavê wan ji wê roja giran ku em bêjin roja qiyametê ye ji wê rojê ditirsin. Êdî gel temaşevanên hêja guhdarên ezîz lazim e êdî em zikrê Rabbê xwe bikin. Ku Rabbê alemê dibêje dibê elem ye'nî lillezîne amenû en texşe'a qulûbuhum li zikrillah. Dibê ma gelo ma gelo wextê wê nehat ku ewan însanê îman anîne, însanê bawermend ku bi zikrê Xweda û ji te re bêjim bi zikrê wî nake ku qelbê wan heke wisa em bêjin bitirse, qelbê wan nerm bibe, qey zemanê wê nehatiye. Yani êdî heta kengê hûn ê wiha dewam bikin bê zikir, bê taat. Çi çi balkêş e, tiştekî balkêş e ku ev ayeta han ji eshabiya re hatiye nuzûlkirin, daxistin. Û ev ayeta han kengî Rebbê alemê daxistiye, ev jî zehf balkêş e. Ev ayeta han li Medîna Munewwere der hayetê daxistin, Sûrê Hedîd ayeta 16. Malûm e Misliman li Mekkê gelek te'de û eziyet kişandin, îşkence kişandin. Em bêjin ji welatê xwe koçber bûn, penaber bûn. Bê bê welat man, bê niştiman man. Lê belê evan însanê han piştî hatine Medîna Munewwere li wê dirê ketine nava xweşiyê de, Dunya li wa fereh bû, heyateke fereh dîtin. Ha ev ayeta han di wê hengamê de Rabbê Alemê eshabiyê Pêxemberê xwe aleyhisselatu wesselam şiyar kiriye. Digel ku ew însan ewqas em bêjin yanî guhdarê xwe bûn jî. Lê belê Rabbê Alemê di vê ayeta han de Ji te re bêjim wan şiyar dike. Tê fehmê ku însan di ferahiyê de. Rebbê xwe ji bîr dike, ji taet û zikr Rebbê xwe dûr dibe, xafil dimîne. Yanî xwezî ewan însanê ku Rebbê alemê nîmet da wan, qencî bi wa kir, ji te re bêjim ketine ferayê de dîsa zikrê Rebbê xwe neberdin. Her wekî Hezretî Suleyman ala nebîna we aleyhîsselam ku Rebbê alemê ew saltanata hay wiha mezin da wî ku em bêjin hakîmiyeta dinyayê xistibû bin erdê bin emrê wînekê de. Got heywan di emrê wî de bûn, ba di emrê wî de bûn, cin di emrê wî de bûn. Yani dema ku artêşa Suleyman aleyhisselam bi rê diket, artêşeke ewqas îhtîşam û ez ji te re bêjim ewk hebû, yani ku însan dixiste heyretê de dema ku Qasidê Belqistê wê wê saltanat wê hukimdarlixa wî dibîne wê meliktiya wî nakê şaş dimîne. Yanî şaş dimîne êdî hênû tirs keve qelbê wî nakê de. Ji xwe ew jî hatiye ji bo xatirê ku qeweta Suleyman aleyhisselam fêm bike. Îca malum hinek xelat, hinek hediye jê re anîne. Suleyman aleyhisselam dibêje hediyê xwe bibe ji xwe re. Bi kam bêjê ne? Ew kesê ku ev qas qewet û qudreta wî hebe, hewceyê va va xelatê te hediyê te bibe. Kam bêjê ne? Ha ew Suleyman ala nebîna we aleyhisselam Rokî dimeşe, malûme sûrê Neml heye Qur'ana Kerîm de. Malûme Neml mîro, mostranîk e, navê mostranîkê mîroyê Neml e zimanê erebî de. Îdî dema ku Silêman aleyhîsselam tevî wê artîş, artêşa muhteşem ku dikeve rê de, îdî Dibê mîroyeke piçûk gazî hevalê xwe dike. Dibê wa mîrona! Dibê dibê heya we ji we hebê wa Silêman pêxember aleyhîsselam û artêşa xwe tên, ordiya xwe tên. Nebê nebê ku pê li we neke hûn biçûk in we nabîne. Dibê dema ku Silêman ala nebîne we aleyhîsselam vê gotina wê mîroyê dibihîse ji heywana xwe siwar dibe ji secde dibe Rebbê xwe re. Ew qas mitewazî ye. Yanî ew ew qas hukimranlixa wî ya gosa mezin wînakê ji zikrê Rebbê wî dûr nake. Ji bo vê yekê ye Rebbê alemê di Qur'ana pîroz de ji bo Silêman aleyhîsselam dibêje Ni'mel ebdu. Ew çi ebdkî delal e. Çi ebdkî rind e, xweşik e Silêman aleyhîsselam. Îdî eger ku em zikrê Rebbê xwe bikin, Rebbê me ew ê nîmetê xwe li ser me ew ê bibarîne, nîmetê xwe zêdetir bike, pirtir bike. Lê ew însanê ku ji zikrê Rebbê xwe xwe dûr bike, ê ku berê xwe jê bizivirîne, jê re tengasî heye li dinya û axretê jî. Helbekî Rebbê Alemê gotiye, Wemen a'rada an zikrî. Ew kesê ku berê xwe zikrê min vegerîne bizîvrîne, zikrê min dûr be, fe inne lehu meîşeten danke, gotiye jê re meîşeteke, ji te bêjim aboriyeke teng heye, jê re tengasî heye, we nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma, û roja qiyametê jî em ê wî ji her du çava kor heşr bikin. Qale, Dema ku Rebbê Alemê wî însanî kor heşr dike, ew însan ji Rebbê xwe re dibêje, Qale, Rabbî, lîme heşertenî e'ma? Ya Rabbî, çima te min e'ma, te min kor heşr kir, weqed kuntu basîra, digel ku el dinyayê çavê min didît, çavê min hebûn. Çima îro ez kor im ya Rab? Qale, Rebbê Alemê jê re got, Kezalike etetke ayatuna fenesîteha ve kezalike liyewme tunsa. Dibê ha wiha ye ha, te li dinyayê te dema ku ayetê me ji te re hatin, te ayetê me ji bîr kirin, te berê xwe ji zikrê me te zîvirand, îro tê jî tê bê ji bîr kirin. Malûma di vir de ji bîr kirin mecazî ye. Yanî çawa ne mana wê heqîqî ye. Haşa Rebbê alemê jê re ji bîr kirin tune ye. Jê re ji bîr kirin tune ye. Ji bîr nake. Lê belê mana vê. Yanî ji rehma Xweda dûr dibe, ji rehma Xweda bêhêvî dimêne. Ji bo wê yekê Rebê Alemê ew ê were ji bîr kirin. Yanî ji Rebê Alemê ji rehma wî ew ê dûr bibe. Êdî ji bo vê yekê em çiqas li dinyayê Rebê xwe zikir bikin, çiqas em wî bîr bînin, li axretê jî bi vî şeklî qedr û qîmetê me li cem Rebê me mezin dibe, bilind dibe. Ji Rebê Alem gotiye, Fezkurûnî ezkurkum. Hûn zikrê min bikin, ez jî ez ê zikrê we bikim. Ji malûm e zikirkirina Rebê Alemê got ez ji te re bêjim Ji bo însaneke çiqas şerefeke mezin, çiqas îzzeteke mezin e, ê ku aqilê wî hebe ew ê fêm bike. Îbn Ebbas Xweda jê razî be ev ayetek heye di Qur'ana pîroz Sûrê Ehzab ayeta 41 serê bîla Ya eyyuhellezîne amenû zkurullahe zikren kesîra Gotî ey gelê wan kesê îman anîne, ey gelê wan kesê bawermend win Rabbê xwe pir zikir bikin, zehf zikir bikin. Îdî di tefsîra vê ayeta han de Îbn Abbas Xweda jê razî be rayeke xweş tîna ziman. Dibêje dibêje Rabbê alemê di gelek îbadet û taata de mazeretê însana qebûl kirî. Ferz kim însanekî got rojî bigire kete seferê jî yan jî nexweş ket we in kuntum merda ew ala seferîn ayet Rebbi Alemê dibêje min rojî ser we ferz ferz kiriye lê dibêre eger ku hûn nexweş bin hûn rêwî bin feîddetun min eyyamên uxr wê hingê roj nedî ji xwe re rojî bigirin ev mazereta însana ye. Eger însan em bêjin ava wî tune bikare em bêjin bi xweliyê em bêjin destmêj bigire. Ya ji piyan kare be mêşke bere rûniştî mêşke. Qeweta wî tune be here hecê hecê nake. Ji te bêjin nikaribe qurbanê qurbanê nade, zikatê nade. Lê belê Îbn Abbas dibêje dibê di gelek taat û îbadete mazeret tên qebûlkirin. Lê belê mazereta zikrê Xweda tune. Rebê Alemin di Qur'ana Kerîm de yanî ji xeynî wî însanê ku hişê xwe winda bike, Aqlê xwe winda bike. Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de ti kesekî ku em bêjin mazereta wî ya nezikirkirinê ji te re bêjim qebûl bike tune ye yanî. Rebbê Alemê dibê daîma lazim e hûn bi zikrê min hûn meşxûl bin. Ka bêjin dema ku Mûsa aleyhîsselam û Harûn aleyhîsselam ku Rebbê Alemê wan dişîne Cem Fîrewn tê Rebbi Alem bêje tu birayê xwe here ba Fîrewn jê re em bêjin wî gaziyê bal dawetê Îslamê bikin. Lê belê di wir de tiştekî wisa balkêş heye dibêje Seydi Billah îzheb here vexwe te herin ente we exûke tu birayê xwe bi ayatî Bi ayetê min lê belê wela teniya fî zikrî nebê nebê win zikrê min îhmal nekin yanî dema win çine wir jî yanî sere bêjim yanî dema ku win her neba Fîrewn win çi şêwe lê belê di vê hengamê de win zikrê min ji bîr nekin. Dî lazim e însan daîma bi zikrê Xweda meşxûl be, daîma bi Xweda bîra xwe bîne. Yanî bi her awayî, bi her awayî însan yanî wê eleqa xwe, wê girêdayîna xwe, wê em bêjin ewka xwe ji Rebbê xwe qut neke. Ji bo wê yekê dua pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam got dibêje, La tekilnî îlâ nefsî tarfete eynîn. Ya Rebbî ti min kêlîkekî bi qasî ku ez çavê xwe vekim bigirim, a kêlîkeke ew qas kin jî ti min û nefsa min bi tenê nehêre ya Rab ku em bêjin ez ji zikrê te ez xafil bimînim, ez bi nefsa xwe re meşxûl bim ya Rab tu wiha ti wextekî wisa biçûk jî em bêjin ti min vala nehêle ya Rab. Yanî ji ber ku di heyata dinyayê de yanî ewan wextê ku bê zikir derbas bibin, ewan nefesê ku bê zikir derbas bibin, Ew nekê her wekî însanekî go em bêjin daîma danûstandinê bike kar bike dema bisekine kara wî kêm dibe însanê go ji zikir jî em bêjin tabî zikir yanî her awayî zikir însan bi zimanê xwe bi halê xwe bi ehwalê xwe ferz kim îro însanekî go xizmeta dînê îslamê bike bi her awayî ew di her aliyî de ew nekê lîsanê halê xwe bi qalê xwe bi her awayî însan kare zikir bike. Ne bi tenê zeman jî. Teyî mesela heftiya derbasbûyî jî her her ku me were me behs kir dersê me derbasbûyî de. Tê malûm e dema ku însan li dora Kabê dizîvire tiştekî tu nebêje jî ew ew zîvirandina te ew şewta te ew nekê bi xwe jî zikrê Rebbê Alemê ye. Îdî lazim e ji te re bêjim em ji zikrê Rebbê xwe em xafil nemînin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di hedîske xwe de wiha gotiye, Dibe eger însanin di meclîsekî de rûnin li cem hevdu rûnin û ez ji te re bêjim zikrê Rebbê xwe nekin, Rebbê xwe bîr neynin, ewan însana di hengama wê rûştandinê xwe de yanî îşekî kêm kirine û weke weke gunehekî bikin yanî em bêjin ji wê ewka go xafil dimînin. Ya jî di rê de go bimeşin zikir neke. Ji te re bêjim ya jî go bikeve livîna xwe di her hal û karê xwe de. Tê ayet bêje bêje ellezîne yezkurûne Allaha qiyamen ve qu'ûden ve ala cunûbihim ve yetefekkerûn îla axir ayet. Ew kesê go şipiyan e di ser kêla xwe xwe ew bêjin dirazin daîma di her her kêlî û anî de ji te re bêjim Yanî Reb zikrê Rebbê xwe dikin. Dibê dîsa di hedîsa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de ku di Tirmizî de derbas dibe gotiye, dibêje eger ku qewmek li cîkî li hevdu bicivin û li wê derê zikrê Xweda nekin, selewat li ser pêxemberê xwe aleyhisselam neînin, dibêje ev civîna wan e kê ji wan re dibe xesaret û poşmanî. Yani ew ê poşman bibin. Çima jî hedîseke dî heye vê hedîsê temam dike. Dibê xelqê cennetê dibê dibê bi tu awayî poşman nabin. Yanî ji ware poşmanî tune ye. Tê mesela îro em bêjin yanî tu çî cîkî welatekî tu bê xwezî ez nevirbûne ya welatê me xweş e. Feskim vêga mesela em em li Ewropa ne li vê derê em bê xwezî em em li welat bane mesela. Yanî çiqas ku em bêjin yanî ev der ji însan re xweş be jî tê însan bê xwezî em welatê xwe bûne mesela. Dibê ehlê cennetê dema ku çine cennetê ti poşmaniyeke wan wiha tune. Bi tenê ji bo tiştekî poşman dibin. Ew jî ev e ku dibêjin xwezî li dinyayê ew wextê ku me bê zikir derbas kir xwezî me wiha nekiribûya. Hema ew wextê ku mesela vala me tevek me bi zikrê Xweda me der me me em bêjin derbas kiribûye. Tê malûm e ser mesela şehîda jî hedîsek heye ew kesê ku di oxira dînî Xweda de têne kuştin dibê dibê Rebbê alemê ji wan re dibêje hûn çi ji min dixwazin? Dibê dibêjin ya Rebbî Me dizanîbû ev qas qîmeta vê îş ev qas mezin e, bilind e, ji te re bêjim her wekî ka careke dî me bişîne dinyayê em careke dî ji bo te werine şehîd kirin. Yanî yanî wisa çunkî ji ber ew yani tiştekî dî ku em bêjin yanî hêvî bikin em bêjin tune be poşman bibin tune ye. Tiştekî wisa tune ye yanî. Ji bo veke bê dixwazin. Îdî însanê ehlê cennetê jî gelê temaşevan hêja guhdarin ezîz dibêjin xwezil ew wextê ku me li dinyayê me derbas kir bê zikir xwezil ew ew wext tune bûya me ew jî dagirtbûna. Belkî vêga ez em vê tiştê wisa em dibêjin ji me re zehf wisa xerîb tê. Hûn bawer in ez hinek însana nas dikim. Xweda emrekî dirêj bide wan. Ji te re bêjim xêr û mikafata wan bilind bike. Hûn bawer bikin ew eyn weke vê hedîsa han temamê wextê xwe ji bo zikrê Xweda derbas dikin. Daîma bi zikr ve meşxûl in. Hûn bawer bikin evan însanê han ji xeynî dawa wan pêştir tu derdê wan tune. Evan însanê han ez wan nas dikim weke kîso. Mala we ser pişta we ye digerin ji bo xizmeta dînê Xwedê. Li kur xizmetek hebe çine we dirê. Ti ti hêviya wa ji dinyayê tune ye. Ez wan însanan ji destê wan maç dikim, çavê wan maç dikim, wan hemêz dikim. Rebbê alemê me bide xatirê we înşallah û emrekî dirêj bide we, me ji xêr û bereketa we mehrûm neke û heşra me jî digel we roja qiyametê di bin bin bayraxa pêxemberê xwe de, ala pêxemberê xwe de aleyhissalatu vesselam bike înşallah heşra me digel we bike înşallah. Ji xwe yani evan însanê han Rebbê alemê bi xêr û bereketa wanekê rehmê li me dike. Eger ne wiha bûna em însanê xafil ku ji zikrê Xweda xafil mane û em ketine pey pey ewka dinyayê de ji te re bêjim ne ji me re dawa Xwedê, zikrê wî ne derd û ne xem e. Ha carek wisa sohbetek çêbibe tê bîra me wekî dî ji me re ne derd û xem e. Em bûne zikrê me bûye dinya. Zikrê me bûye dinya. Ji te re bêjim Em zemanekî elcîkî bûm wisa em li malekî diman êdî yekî wisa li wa dira nêzîkî me hebû. Êdî ev însanê han hema got kêrikekî carna îş îş xilas be ferz kim îşe înşaatê te avayî xilas kir Gerek çend roja tu bisekinî heta îşkî didekeve. Ya jî çê baxçe li vê dirê, çê baxçek em bêjin tu bacana kesaxa wê nakê win dikin, baxçe xilas dibe, ji te bêjî heta ku yekî dî çêbe tu sekinî. Ew sekna wî ya kêlîkeke em bê çend roj wisa aciz dibû. Ya ku îştine ya. Ya ku îştine ya. Ew kengî îş derkeve falan. Îca min jî wisa henek pê dikirin. Min got wela em ser li mêjê em bêjine Subhanallah, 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 Elhamdülillah tî bêjî îştine, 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 îştine. Yanî çawa ku ev însanê han ji wî wextê wî ya derb em bêjin ku bêşixul derbas be, perekar nake, aciz dibe lo. Em jî ji nezikirkirinê ku em ji bo dînê xwe de em zikir nekin, em tiştekî nekin, xizmetekî nekin, Ew jî bo me xesaret e. Ji ber ku em bi çavê dinyayê li mesela dimeyzênin, em vê xesareta xwe em fêm nakin. Lê belê ev xesareteke mezin e, di roja qiyametê însan wiha ji bo vê yekê poşman dibin. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.